Ez ji 2010 heya niha endamek ya Atölye Şehîd Delîla me. Bi kurtasî mirov dikare wiha li ser atölyê bêje, dîroka wê Atölye Şehîd Delîla di 2004 de ji aliyê grûbek ciwanên wargehê ve hatiye avakirin. Rexmî hemî zor û zehmetiya bêderfetiya xwe gihandiye heya vê astê. Rexmî bêderfetiya jî hevalên me berhemên xwe yên nû li ser civakê jî li ser mijarên jin jî didin avakirin. Tiştên ku tên jiyankirin û bandoriyên ku li ser civakê dixwazin di hunera xwe de jî bidin pêşkêşkirin ji bo gel. Piştî ku atölye hatiye avakirin heya niha ew endamên ku grûb ji wê grûbê atölye çêbî bi demê re ew endam bûn mamostayên vê atölyê û heya niha nêzî 50 heya 100 xwendevanên wê hene. Ev xwendevanane jî bi demê re yanî tiştên ku zanîne perwerde dîtine niha nîşanî zarokên wargehê didin. Bixwe ez di zarokatiyê de îlgî û eleqeyek min ya cuda ji bo wêneçêkirinê hebû. Ev jî di aliyê ji aliyê malbatê ve hat ferqkirin. Ez teşwîqî vê atölyeyê kirim. Mamosta jî li dibistanê ez ferq kiribûm, dixwest ku ez bêm. Lê min her şerm dikir û min xwe paş de dikêşa. Lê bi demê re min dî ku malbat jî bi min re alîkar e. Ez derbazî Atölye Şehîd Delîla bûm. Min nêzî salek du sala min bi pênûsa reş bi bûyeyên avî em xebitîn. Piştî wê ez derbazî tabloyê bûm. Li ser tabloyê jî tabloya min a yekem 2012 de min çêkir xilas kir. Berhemê min ê yekem bû. Ev jî di pêşangehek ya çarê Nîsanê rojbûna Rêbertî de hat pêşkêşkirin. Ji mal ji aliyê malbatê ve jî yanî keyfxweşiyek mezin hebû ji bo min. Min jî îlgî û eleqe gel li hember pêşangeha dît ez hêj bi atölyê ve bi karê xwe ve hatim girêdan. Berdewamiya min heya niha ji bo vê derê ew bû. Alîkariyên derdûr yên hevalên min, yên malbata min ji bo min piştgiriyek bû. Ev jî ez bêhtir teşwîqî vî karî kirim. Heya niha min nêzî 15 20 tablo berhemên min hene. Ji xeynî wê jî em li ser pênûsa reş jî dişixulin. Ez tevlî pêşangehên hevbeş yên wargehê hem jî li Kurdistana Başûr li wek cihên Hewlêr û Silêmaniyê bûme. Ji derveyê Kurdistanê jî pêşangehên me yên hevbeş li Ewropa û Almanya jî tên pêşkêşkirin. Ew jî bandoriyek xwe li ser Kurdên me yên li Ewropa û Almanyayê jî dikin. Ez di temenê nêzî 11-12 salî de ez hatime hunerê. Tişta ku min kişandî ku vê hunerê yanî min zêde zêde ji resma hez dikir, min zêde meraqa resma dikir. Dema min temaşeya hevalên xwe yên dibistanê dikir ku diçe hunerê resim çê dike. Rastî ew ew tişt gelek bala min kişand. Ji ber wê çendê ez jî min jê xwest ku ez serlêdanê bikim. Min serlêdana mamosta kir. Mamosta jî wê gundê te ez hatim atolyê. Berê ku ez derbazî vê dê bibim li dibistanê jî kêm zêde hinek resma min çê dikir yanî ji ber ku meraqa min gelek jê re hebî. Rastî dema ku em difikir em dibêjîn huner yan jî wêne yanî yek ji beşê hunerê em bêjîn wêne her tiştê ku mirov nikare bi nivîskî yan jî bi devokî mirov bîne ziman mirov bi resim hest û hizrê ku tu difikirî çi bi xweşî be çi nexweşî be Tu bi resim dikarî bînî ziman. Ew jî rengên te, xîzikê ku tu dikişî her tiştê ku tu difikirî tîne ziman. Ez nêzî pênc şeş salan e li atolyê de vî karî dikim. Destpêkê de li atolyê de destpêkê me çîzimên kara kalem çêkirin. Yanî wekî vazo tiştê ku. Em hêsan bibînî didonî pêşiya me te tiştê ku me didît me dirasimand. Ema berê wê destpêkê divê mirov yanî ton destpêkê ton danîşo me piştî wê jî ew tiştê ku em dibînîn me risimand. Yanî êdî tu diçî malê wek tu bêjî karê mal tu çi dibînî tu dirisimînî. Piştî wê jî bi sulu boya yanî boyên avê. Piştî wê jî hinek paster boya yan jî pênûsên rengî yên yên qelem piştî wê yali boya. Yanî dema ku em ev hin hane çêdikin yanî em pitirînê xwe testê li hundirê xwe de em di ser wêna dinexşînîn. Yanî tu tu çi difikirî tu tişta ku tu ji xwe re bikî mereq yan jî tu fikirê xwe bînî ziman. Cîhana te hundirîn te hemû li ser vê vê rûpelê yan jî vê Paletê yan jî li ser wê wê tabloyê din dinexşînî. Ew jî tişta herî giring e ku tu tînî ziman. Niha jî mesela em gelek caran me sergî çêkiye hem yanî ji bo Festîvala Şehîd Bêrîtan me gelek cara sergî çêkiye. Ji bo Rojava piştgiriya Rojava me gelek cara sergî çêkiye. Ji bo çarê Nîsanê. Yanî sergîn me yên cûr be cûr hebûn. Evane çi bi yanî tu vê vê tabloyê çi bi awayekî xweşî bidî diyarkirin çi bi awayekî xemgînî, xemgîniya kes yan jî ya ya derdor tu bidî diyarkirin ew li ser êdî kes dimîne. Yanî tê tişta ku difikirî tê êdî tu wesa tînî ziman. Heya niha jî ew sergîn ku ez tevlî bûme mesela ya ya Hewlêr, Yê Silêmanî, yanî dema ku tu diçî wê sergiyê yan jî wê pêşengehê, dema ku tu diçî yanî tu bikarî xwe bi tabloyê xwe bidî îfadekirin ji ew kesê beramberê xwe re. Yanî ew kesê li beramberê te dema pirsek ji te kir li ser wê tabloyê tu çi dibînî, yanî divê tu vê bidî diyarkirin. Ew hestê li hundirê te de te çi armancê çêkiye tu vê wisa bidî diyarkirin. Yanî li vê de tişta herî girîng ew e tu bikarî tabloya xwe bidî şîrovekirin ji wî kesî re. Rastî jî mesela heta niha ew sergiyên ku me çêkirine gelekî yanî bandora derdor, kes ser çêkirine. Ji ber wê çendê jî ev bû sedem gelek kes bên serlêdan ji atolyê re bikin. Yanî heta niha jî gelek zarok, ciwan tê serlêdan ji atolyê re dikin. Wekî wek din jî mesela gelek caran di çorê nîsanê de û pêşengehê ku em dikin em bi awayek xwezayî mesela li wê dê jî em risim çêdikin dema ku zarok yan jî ciwan ku tê temaşeyê me dike em çawa tabloya çêdikin yanî gelek bala we dikişe. Ev bû bû sedem ku mesela niha seda kes niha têne atolyê xwe fêrî wêneçêkirinê dike. Ev hezkirina Hezkirina kesa li hemberî wênê yanî li hemberî hunerê dide diyarkirin. Nav tabloya ku min çêkirin yanî hizrê yanî hestê ku tendirê min de çi ye yanî ew jin pirrengiya jin çanda jin ya berê me min aniye ziman yanî bi rengê wê be bi cil û bergê wê be bi çanda wê be yanî min xwestiye çand û çanda jinê û pirrengiya jinê bidim diyarkirin. Vê vê derê de jina azad çi ye? Pirrengiya wê çi ye? Min xwestiye wê bînim ziman.